Bismillah velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Û bi xêr hatin vedere gelê cemaet. İnşallah Teala em berdewamî bikin li ser usul selase. Em bihawilin bi rastî em xelas kin. Piştî wê em inşallah merin ser kitabê tewhîd. Piştî em kitabê tewhîd xelas kin inşallah Teala em binêrin tiştekî fiqhî em dest pê kin. Allah subhanahu ve teala emir bide me inşallah em berdewamî bikin. Subhanallah berî ve care min ew vîdeoya min daxist ema deng tune bû bi rastî. Lazim e dîsa vekê nû me vîdeoya dirist bikin. Em gihîştin delîlê el xewf. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em gihîştin delîlê el xewf ew aslê yeke da bû. Xewf tirs e yanî. Tirs e li dil e, li can e, li ser ciyan e. İnsan ji xelkê netirse. Zanîn çawa? Ew enwaê îbadet in yanî îbadet çi carî em nikarin bidin ji xincî Allah subhanehu ve teala re. Tamam. Wekî em mêj em jin Allahu Ekber em ji Allah re em mêj dikin. Îbadet hemî ji Allah re çênabe em têkliyî bikin. Yanî îro em dibînin hene xelk qurbanî ji mirina re şerjê dikin wekî Şîa. Şîa hemî ji Hesen û Husên û Elî û Fatîme û Zehra Ebil Ebbas û Firnas Ebû Sehn û Şêx Cem Sofîya cewana Ebû Sehn heye bêbextî nakim ez û cewana Ebdulqadir heye û cewana Ehmed heye û cewana mezinî wan hene ew tu dibînî Yani ji mezinê xwe re qurbanî didin. Qurbanî yanî teqerrub yanî nêzîkbûn. Ew tişta ê Allah ye ne xelke ye. Fegava werin nîqaşî me bikin, nîqaşî min yan kesî li gel min be, birayê min li gel min be li live heta gel waqî be, gava hûn nîqaş bikin, gava hûn biheşirin têkevin qurzige quncige nebijin o sefînet necat ehl beyt. Ehl beyt pê pêxember diçûn. Werin. Eqîdê Ehl-i Beyt wînin, eqîdê me Sunne wînin, têkin gel hev. Werin têkin pîşiya hev. Eqîdê Mesîh wînin, eqîdê Ehl-i Sunne wînin, têkin li pîşiya hev. Eqîdê ke? Ewliya Salihîna wînin, pêxembera wînin û têkin li çi? Li gel li pîşiya eqîdê Ehl-i Sunne wel Cemea. Werin binêrin kî pêwan dikeve. Qul ya ehlel kîtabî, bana hemî dike. Qul ya ehlel kîtabî tealu îla kelîmetin sewaen beynena we beynekum şert vederaye ella ne'bude illallah we la nuşrike bîhî şey'a we la yettexize ba'duna we la yettexize ba'duna we la yettexize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Ava şert e. Nece min û gava biheşî nebêje dînî min herî kevintir e, olê min herî kevintir e. Ne nebêje wellahî Mesîh hat ji bo te xelas ke, Mesîh pêxember bû hat, nikaribû xwe xelas ke. Nikaribû xwe xelas ke. Bes wî nekuştin. Şebihî. Bes wana got na Xwedê dakete ser vê erde û dixwar û vedixwar û sêv û cil dişişt min nedît çi carî Xwedê guhere û cila ji xwe re bişo. Fa gava em behsê va tişta dikin lazim insan wan ji xwe hebe gel cemaet. Yanî eva ol e ol e. Ve tişta tike bimiriye, ve tişta tike herî li cem Xweda ye, e te çêkirî. Fa insan baş temaşe ke li ser çi olî ye. Ser çi esasî ye. Çawa tu kî rû Xwedayê xwe bibînî ye. Şirk, îbadetê Yesû, Hesen, Husên û Fatima û Zehra û Ceylanî û Ehmed Rîfaî dike bikê tike herî cem Xweda ye? Na wallah tu narî. Îla cehennem dûz. Çima? Çimkî te şirk û bîra dikir. Ê tu dibêjî tu ji wî hez dikî û tu bana xincî wî dikî. Dibêjî îyyake ne'budu ey tu îbadetî Allah dikî û tu îbadet tisirrifî nîye ji xincî Allah re. Eva hemî yanî bana mirina dikin hûn. Mirin e mirin e. Teyib. Berî wana me enwa îbada me ji we re got çi ye? Em gihîştin li cê el-xewf, tirs. Yanî kes darar û nef'ê ji te re nîne. Allah tene ew e ruha dayî te, ew tene dikare darar û nef'ê ji te re bîne. Yuridullahu bikumul yusra we la yuridu bikumul usr. Xwedê îsanî ji me re dixwaze ne zehmetî. Bes însan xwe dike zehmetî. Xwedê Wallahu yed'u ilel cenne wel mexfire Wallahu yed'u ilel cenneti wel mexfireti bi iznih. Xwedê bane cennete bahişte dike û baxşayî û efû, efûkirin. Bes çi însan na dike vê xwe dike zulm, xwe dike korî şirk, xwe dike korî bid'a û xwe dike korî kufr. Û ve ena axazim ez ve qebûl nakim nizim çi. Subhanallah tu însanî însanî tu şerî Xwedê dikiye wallah elazîm tiştekî ecîb e lo. Tu şerî xaliqê xwe dikiye çiqas zimanê te dirêj e çiqas bê edebî. Xwedê ew zimana daye te ew nimeta daye te û tu zimanê xwe li ser wî dirêj dikiye. Şerm nakin bi xaliqê xwe re. Eger serokek pêşiya wî be dike piqe piq newêre tiştekê bêje. Subhanallah û tu bi zimanê xwe dirêj dikî li ser Xwedê. Ve insan ji xelkê netirse. Xelk dixe û vedixe û derdikeve xwarce. Ew ava zikê wan de bimîne we biteqe we bimirine. Ji xelkê netirsin. فلا تخافوهم فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ji wan netirsin. Ji xelkê netirsin. Tirs tazîm ha ne tirsî fitra. Tirsî fitra cem her kesî heye. Ema tazîm ev e Allah tene ye. Heger hûn îmandar in ji wî tene bitirsin. Teyib. Kesî besî me xera ke bloka gelî xînin. Ve delîl reca reca tiştekî şîrîn e. Reca yanî tu emelî te hebe û tu bixwazî tiştî Allah ji te re nî hazir kirî. Bahişt e, neîmî bahişt e. Heyat xalîden fîha ciyaneke her timî ye. Mirin tê de tune. Cennet-ü Neîm, dîtinî pêxembera, dîtinî Allah Subhanehu ve Teala li rojê qiyametê. Çimkî em bawer dikin, em Allah Subhanehu ve Teala em kê bibîne. Fe em reca dikin ji Allah, ev jî ji îbadet e. Reca ji Allah dikin, ne ji pêxembera, ne ji melîketa, ne ji saroka, ne ji xelkê, ji Allah Rabbul Alemîn. Em reca ji wî dixwazin. Ev yek ji bîr mekin reca û tirs û hezkirin. Ev lazim dilî îmandara de bimîne. Eva eslê îbadetê dil e. Dilî meriv dirist dike. Heke ew tişta tune îbadet kêm e. Yanî xewarica tirson tirson xelk kufirandin. Eksî wan çi hat? Murci hate. Murci nefî emîl nefî emal kirin. Xelas tu bêje la îlahe illallah û are çi dixwazî bike. Heta tu mêj nakî ji ser bijin yallah ev murci in. El irca ey te'xîrul emel. Ehnî emel dereng kirin. Eksî eksî xewarica murci hatin. Ehl-i sunne wesatun beynehum. Nîvî ye, nîv wana, nîv xewarica û murcia. Gotin ne tirs te ne û ne hezkirin te ne. Tirs û reca û hezkirin. Tirs û reca û hezkirin. Ne xulû û ne irca. Ne yek bikele û ne yek kêm bike. Nîvi de. Xeyrul umûrî ewsatuha. Baştirî emra tişta nîvî wê de ye. Halîbûn. Femen kana yercu liqa'a rabbihi felya'mel amelen salihan. Şert vê derê Xwedê kir, Wela yuşrike bi ibadeti rabbihi ehada. Wela yuşrike bi ibadeti rabbihi ehada. Yanî te terecî kir tu Xwedê dixwazî bibînî, emeleke qenc salih bike û emelî salih ne wekî şehrûr û tertûr û ferfûr dibêjey her kî be bila emeleke salih bike na şaşî. Emel salih el îmanu billah ve melaîketî ve kutubî ve rusulî eva bi wana hatî girêdayî ye. Îman bi Allah were, lazim misliman be û îman pêxembera were û melîketa û û rojê bigire û mêj bike û bawerî wî bi erkan îman û îslam were û bawerî wî bi qeder, xeyr û şer were. Ne wela yek ne misliman e emel salih emel salih dinya kir. Xuda ji edlî wî dide te li vê dinyayê. Ji edlî Allah merî kafir cezayê wî dinya dibe. Dinyayê xwe dibe yanî. Zanîn çawa? Belê. Fe wela yuşrik bi ibadeti rabbî eheda. Çi tiştek bi Allah şirk nabe. Ne tiştek. Bes filan kes welî ye ya Ebû Xettab. Ê welî ye ji bo ke? Ji bo xwe welî ye. Here tu haqas şêrî ay feqîr û alê kariya xwe bike. Xwe derxîne. Alê kariya xwe bike. Filan kes salih bû, ji te re nebû terê îbadetê wî bike. Salih bû ji bo xwe salih bû. Tişî salih be ji bo xwe. Wela tezîru wazîretun wizra uxra. Kes ser muhasebeyê kesî neyê hesabkirin. Kes li ser hesabê kesî neyê hesabkirin. Hasibu enfusekum qeble en tuhasebu. Xwe muhasebet bikin. Berî werine muhasebetkirin. Binên emalê xwe temaşe kin. Ne emalê ewliya û pêxembera. Na. Her kî be bila bibe. Şirk ta'a cema ye. Şirk ta'a çi ye? Pêketin e. Tu gava pê wan dikevî, pê gotinê wan diçî û emrê wan dikî pêşî emrê Allah, tu we derê îbadetê wan dikî. Allah subhanahu wa teala dibêje, Elem ahad ileykum ya benî Adem en la te'budu şeytan. Teyib. Elem ahad ileykum. Ey min soz nedawe ey kurî Adem, ne Adem, kurî Adem. Îbadetê şeytan nekin çawa? Hene xelk pê şeytan dikirin, diçin. Pê emrê şeytan diçin. Ne lazim sicûd û qiyam û qu'ûd. Na. An çiqas tağût hene li vê dinyayê. Ha? Çiqas tağût hene ana ser serî me ne. Çiqas xelk îbadetê we tağûta dikin. Eva şirk ta'a ye. Tu gava dibijî tu muwehhidî, tu mislimanî, tu pêwan diçî, Tu nêv wan nadayî. Wa tağûta yeka der cem Îmam Ehmed bin Henbel. Rehmî Xweda li ser be. Ehmed bin Henbel zindane de bû. Yeka digot kê ya Îmam ez zalim im, ez alekariya zalim dikim. Ehmed bin Henbel gotî tu zalimî bi xeyî. Tu bi xe zalimî tu tu. Tu zalim bi nefs wî tu. Çimkî alekariya zalim dikir. Alekarî wî dike. Insan alekariya zalima neke. Ev kî be bila bibe. Tewekkul insan li ser Xwedê biwekile. Ve alallahi ve alallahi fetewekkelû in kuntum mu'minîn. Ser Xwedê biwekile. Ne ser bav û dayik û filan û îlan, sarûk û saman û şêx û zim û pêxembera û melîketa. Fealallahi tewekkelû li ser Xwedê biwekile, li ser Allah biwekile. In kuntum mu'minîn. Û ji ka temamî îman tu gava li ser Xwedê biwekilî. Ne herî cem şêx filanî tu biwekilî ser wî zarî te ne ji te re bêje were were cem min ji te re nî hîcabek ji te re binivîsînim. Ha hîcabekê binivîsînim wila şeklî be. Têke têke îstîxe û raze û xew ke. Tiştek nabe te pişt şeşma zarî te çêbe. Çi deccalî çi derewî te. Wellahil ezîm ekber derewî te. Çi derewî. Ewa sihr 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 dikin sihr. Sihr bi sihr neye vekirin. Şirk bi şirk neye vekirin. Çi derew ser xelkê dikî ma te dîtiye mêjî me tune ha. Allah müstean. Fe insan aşkı hebe ne ser wan biwekle ser Xwedê biwekle. Ve men yetewekkel alallah fe huve hasbuh. Kî ser Allah biwekle bes ew ye. Allah bes ew ye. Bes ser Allah te diwekilî bes te ye. Xelas. Filan kes were arîş te bike, filan kes te dihedidîne, filan kes ez ser Xwedê wekilî me. Uqsim billah çi bikin bila bikin. Her bifirine ezman û dakevin her heft erza li bin de. Tiştekî nikarin destê xwe li te kin. Ebeden. Ev dîwar li pişt min e. Ev dîwara bi waye jî serê xwe dîwara xînin. Beşer in, beşer in. Beşer in. Xelas ser Allah tewekkilî ye. Kê ew riha daye te? Allah. Kî wê rihê distîne? Allah. Her bi serê xwe dîwara xînin. Kes nikarin tiştekî bikin. Em ser wa tişta dibêjin ne çimkî eva esasiyetî îbadet e, tewhîd e. Lazim ew tişta dilê me de were girêdaye gelê cemaet. Çawa sehabe di serkeftin bûn, çawa pêş ketin. Çawa İslam bela bû. Çimkî bi Allah re bûn, ser Allah wekilî bûn. Çûne herbe, çûne şerre, cennet didîtin, bahişt didîtin. Tewekkul heqîqa ew dila yanî tiştî Allah daxistî wekilîye û hatî girêdaye. Çatî çandine dernakeve. Tewekkul li ser Allah. Kî dixwaze tişta ji te re bêje bila bêje. Xelas. Bêle ez karim cem Xwedê min bêlin. Werregbe werrehbe wel xuşû lazim e. Hezkirin û tirs û xuşû. Ey xuşû em pirs kin em bêjin İnnehum kanu yusari'une fil xeyrat ve yed'unena regaben ve rehebe ve kanu lena xaşi'in. Binêre ne tirstene na dixwastin tiştî Allah ji wan re nî nivîsandî û ji wan re hazir kirî direxibîn pê dihatinî. Hez dikin û pê we tişte diçin radibe mêj dike ji hezkirinege tergîb rexebin radibe we reheben tirs ji Allah subhanehu ve teala. Ve kanu lena xaşi'în. Gava ew tişta dilê wî de bûyî xuşû kete lê dilê wî. Xelas nama nama dil biherike gava mêj dike. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Errahmanirrahîm. Gava dixwîne însan gava zanibe mêj dike gava mêj dike bila zanibe Xwedê wî dibîne ya. Tu we mêjê ji Allah re dikiye. Tu spasiyê Allah dikiye. Hemd û pesen hemî ye Allah ye. Hew xudanî we roje ye. Îbadetê min ji wî re ye. Çi xaliq hin ji wî ji min re tune, çi mebûd hin ji wî ji min re mebûd tune. Fe ez hez dikim îbadetê wî bikim û ez ji wî ditirsim û xuşû kete li dil. Gava xuşû dikeve dil dûrî şirk ne yek muşrik be bana mirina dike û piştî taxûta digire û bêje wela ez mu'min im. Tu dîwar î, tu ne mu'min î. Heneka bi ke dikiye te? Ha? Ji xwe re nî reba dikiye, xelkê ji xwe re dikiye erbebe tu dibêjî tu mu'min î. Welxeşiye Xeşiye eva ji wan hîn herî mestir e. Îlim, gava însan îlmî wî hebe, ziyad ji Allah ditirse. Gava bi navê Allah subhane we teala ziyad kûr bike û nas bike, ziyad ji Allah subhane we teala ditirse. Gava zanibe Allah semî el besîr e, Xwedê dibîse û dibîne û zane ino heyatî min û ciyanî min û mirina min e Allah e, xelas, ine lillahi we ine ileyhi raciûn, tiştek nema. Xelas tişt nema te Allahî. Dinya nabe xem û derd dijwî re. Xelas ez ê Allah me ez vegerim Allah. Felxeşye yanî bilindtir e ji wan a. Fela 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 texşewhum wexşewni in kuntum mu'minîn. Belê. Fela texşewhum wexşewni. Wexşewn. Belê ev ayeteke wan yeke dîn e. Allah subhanahu wa teala dîsa dibêje ayeteke dîn innema yexşallah innema yexşallah min ibadî'l ulema. Yani merî abid û alim ji Allah ziyadtir ditirse. Çima? Innema yexşallah min ibadî'l ulema. Ev alimana xeşye vedigereke vedigere ulema a. Çimkî zanistî wan heye. Yani merî zane û merî nizane ferqeke mezin e. Merî zane nas kir, heqîqet dît, şîrînbûnî îman dît, şîrînbûnî bawerî dît, Zâqa helawetel îmânî men men radiye billâhi rabba ve bil îslâmî dîne ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme resûle ve nebiyye. Xelas, ew şîrînbûnî bawerî, şîrînbûnî îman dikete dilê wî, çimkî îman jî şîrînbûnî xwe heye. Însan gavan bê mêj bike û tehmî we mêje nebîne, tehmî we şîrînbûnî îman nebîne, bila zanibe şaşbûnek dilî wî de heye. Şaşbûnek li dilî wî de heye. Gavanî zanibe ew îbadeta ne temam e. Tu gava mêj dikî Esselamu aleykum ve rahmetullah, Esselamu aleykum ve rahmetullah yallah bifire. Çi ku de ku de. Kerî xarice ye, here xarice berî werî lê mêj bikî. Ev ne îbadet e, ev hereket e wellahî, adet e ev a. Çi dikê tu? Kaniyê lezî şîrînbûnî îman, kaniyê rexbeten we rehbe, kaniyê hezkirin û tirs, kaniyê xuşû, kaniyê sekinandinî dilî te li pişiya Xwedayê te. Ha? Kaniye? Behsî çi dikê tu? Ew îbadetî î serî dikî ne qebûlkirin, ne qebûlkirin. Yek zemanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zû zû mêj dikir. Pêxember gotî kî mêj bike, dîsa kir. Dîsî vegere bike, dîsa kir, gotî vegere bike. Gotî wellezî be'eseke bilheq, eya te bi heq şandî. Ez nizanim xin cîhana bikim. Gotî kî ew erkan gotî kî wacibat gotî kî gava tu mêj bikî bila itminan vehesiya dilî te de be û canî te de. Reşta lazim canî te were xiyamkirin. Gava tu dakevî sicûd, dakeve birege hedî dakeve çi dikiye tu? Bozî, hindûsî na wala tu misliman î. Ê temam me jî misliman e bike kurro. Musabeqe ye. Me ji te re negot zûtir, teqîtir, rasttir, ne serîtir. Em ne Hindûs in, bira em ne Hindûs in. Em Musliman in. Fe insan haja ave bila xeşyê têkeve dilê wî. Wel înabe eva hemî ev tişta hemî li merî tiştî efwan ev ev tiştana hemî umûrî îbadet e. Bi dil û bi can û bi laş û bi ziman atî girêdayî ye. Lazim ew tişta dirist be hetanî em dikaribin îbadetê xwe temamî bikin. Temam? Allah subhanahu wa teala dibêje ser delîlî el-înabe ve enîbû îlâ rabbikum ve enîbû îlâ rabbikum ve eslîmû leh. Ey vegerine Allah û ji wî re bisteslimin. Çimkî çi xaliq hincî wî tune. Binêre. Dirê hene. Yan ti bibî ebdek ji Allah re ebdeke mutî ya ti ebdê Allah bî ebdeke gunehbar bî, kafir bî, asî bî. Hertên em her ser her du hala em ebdê Xwedê ne, ebdê Allah ne. Te got erê te got na. Ke te anî Allah, kî te dibe Allah, te ya Allah. Em vedigerin ku derê? Em vedigerin cem Allah. Te xwest te nexwest. Eyvallah. Teyib. Ve enîbû îlâ rabbîkum ve eslîmû leh. Ey vegerina Allah û ji wî re bieslimin. Ji wî re neşxelkera ji Allah re. Vel îstîane ey yanî serkeftin yan piştgirtin yan alîkarî. Ev her se tê gotin. Û gava em dijin Iyyake ne'budu em em îbadetê Allah dikin. Çênabe em we îbadetê serf bikin ji mirina re yan ji xelkê re yan xelkê ji xwe re bikin Reb. Na. Iyyake ne'budu we iyyake neste'în ez îbadetê te dikim û ez alîkarî yan piştgirtin yan serkeftinî min ez ji te dixwazim. Ji Allah tenê ez dixwazim. Xelk ne tiştekî xelk. Meselî ol dibêjim me ne meselî dinya eva îbadet e. Meselî ol nê ol e ne îbadet. Îbadet yek alîkarî dixwaze bixwaze ji wî. Li dinya efwan li dinya alîkarî yek bixwaze bila bixwaze. Ema îbadet yek ji Allah bixwaze. Meselî îbadet. Sarful îbade. Ji Allah tenê re. Wekî hedîs Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gote İbn Abbas rızayı Allah li ser be gotî ki ve îze iste'ent feste'in billah. Eger te alîkarî xwast ji Allah bixwaze. Ne ji mirine bixwazî. Ji Allah bixwaze. Ne ji mirine. Teyib. Wel îstîaze ev hemî umûrî îbadet e. Ev tişta lazim were girêda li dilê me. Lazim rast be. Lazim yek sadiq be bi Allah re. Heta ew dila pak be. Çawa ew dila we pak be? Yewme la yewme la yenfe'u malun wela benun illa men ata Allah bi qelbin selîm. Ew roja ne zarok û ne pere alîkariya te dike. Tenê ê dileke sax hate li cem Allah. Ew dilê sax çi ye? Ha? Şirk tê de tune be, îbadet tê de tune be, bid'et tê de tune be, xerabî û pîsbûn û fahîşbûn ser dilê wî û zimanê wî tune be û ne çav wî de. Dilekê pak be. Xwedê pak e, tiştê pak hez dike. Cennet cê pak e. Ne, ne cem min nebijin ê ereb e, na. Cennet ji muteqîn re ye. Islahkar re. Ne ya ereba ye. Ereb tê de hene, kurd tê de hene, efrîqî tê de hene, îngilîzî tê de hene. Her kes wekî me gotî, wekî Allah gotî gavedinî ve enîbû îlâ rabbîkum ve eslîmû leh. Vegerine Allah û ji wî re bieslîmin. Ev Qur'ana çi carî nabêje ereb werin cennetê. Na. Kes wilo nebêje. Quran ne ê ereb e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, her pêxemberek ji miletê xwe re hate şandin, ez pêxember li ser xwe got, her hew tene ji hemî re hate şandin, ji gişteke re. Nemûne ji we re bêjim, Allah subhanahu ve teala dibêje, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhewne anil munkar heta dawiyê ayetê. Kuntum xeyra ummetin, ser ummetê pêxember, ser ereba dibêje, ser kurda dibêje, ser farisa dibêje, ser tirkmana dibêje, ser îngilîza dibêje, ser fransîya dibêje, her keseke ji ummetê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bûye misliman, ser wan dibêje, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Nas vedere, cema nas. Cema nas umûm heye gişteke re heye î musteleh zane umûm gişteke re heye û cema istisna heye istisna yanî hene xelk ji wê radibe yanî bi taybet yanî xas hene xelk ji we dixesise û hene xelk naxesise. Em ve siyaqî ayete ve dere ser hemiya dibêje. Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Îzen Îslam ji hemiya re ne. Em ne Yahûdî ne hetanî em bêjin wellahî Yahûdî ji me re tene lazim dayikî te Yahûdî be yan Zerdeştî ne. Em ne wila ne. Em ne şîne ew ne Ezîdî ne şî. Çimkî cewana lazim dê û bavî te cem Yezîdî ya. Ezîdî bin heta te bibî Ezîdî. Ez şerî keseke nakim ji bo nebijin çima wila dibijîye. Ew heqîqet e. Ama Îslam her kes dixwaze bisteslime ji Allah re tê. Olî Îslam ji her kesî re vebûye. El-îstîaze yanî yek ji Allah bixwaze xweparastinî ins û cinna bike. Gava em Eûzû billahî mineşşeytanirracîm em ji Allah dixwazin parastin me parastin bike ji ins û cin. El-îstîgase ew jî alîkarî ye yan piştgirtî ye. Ew ew tişta hemî ji Allah tê xwestin. Ev hemî tiştî îbadet e. Çi nabe em serf bikin ji xelkê re. Bila tewhîdê me temam be ji bo îbadetê me rastgir be. Gava tewhîd rast e îbadet jî rast e. Tewhîd rast îbadet rast. Tewhîd xar îbadet xar. Têk serî xwe. Heger tewhîd ne rast bû îbadet jî ne rast e. Gava te tewhîd şirk tê de bikî îbadet jî te neye qebûlkirin. Şirk neye bexşandin, neye xefrandin yanî. Ev Sûret el-Enfal bawer dikim İz testağîsûne rabbekum festecabe lekum. Gava alîkarî ji Allah xwestin, Allah alîkariya wan kir. Fensan ji Allah bixwaze, ne ji xelkê bixwaze. Ê merî ji xelkê bixwaze wala dikeve şermezarî bi rastî ez dibêjim. Ana mişkilek gelek mezin heye ser me meselî ezebih ey qurbanî. Qurbanî destpêkirina vîdeo me digot qurbanî yanî teqerrub yanî yek nêzîk bibe. Binêrin ferq heye gavanî tu qurban bikî berxeke yan bizineke yan hiştir devî yan çêl be tu gavanî qurbanî bikî Ji bona Allah û tu sedeqa bidî eva caiz e. Bes tu ji bona yeke mirin tu şerjîkî û sedeqa bidî ne qebûlkirin. Çima? Allah subhanahu ve teala dibêje ve mesela em tişkê kûr bikin. Allah subhanahu ve teala dibêje Qul inne salatî binêre destpêkirina me Qul inne salatî mêj wekî mêjî min ez jim Allahu Ekber ez ji Xuda re ez didim vedere çi Qul inne salatî ve nusikî nusikî çi ye? Ay qurbanî ye. Tu ji mirina re şerjî dikî teqerruben wekî cin. Cin î î î têkeve mecalî ruqye wesa baş fam dike. Cin çi dikin? Gavanî teamul bi insan re dikin çi dikin? Destpêkirina we dibêjin tiştekî biçûk ji min re şerjî ke xûn xûn dixwazin. Hetanî çi cin were aliyek aliyek kariya te bike. Piştî we mirîşkek dibe. Xûn ziyad dixwaze heta ziyad aliyek kariya te bike. Cin wila ne, şeyatîn wila ne. Xûn dixwazin, xûn xûn birjînin. Fesad. Fe ew kesa çi dike? Dere û qurbanî dike ji wa cinna re hetanî ji wan nêzîktir be, teqerruben. Piştî we berxege ji cinna re şerjê dike hetanî çi alîkarî we ge mezin ji wan re bike. Teyib bi Xwedayê xekin ana ew kesana derin qurbanî Derin li cem qebr Ebû Fedl û derin qebr Cêlan û derin qebr ser wa kesê ewliya û şerjê dikin teqerruben îleyhim. Tayib ava çi ferqe wan e? He? Çi ferqe wan û teamul cinna re dike teqerruben ji insana re dikine. Yan teqerruben ji cin tu jî teqerruben ji ins. Allah subhanahu wa teala dibêje qul inne salatî ve nusukî wekî mêjî min ji Allah re û qurbanî min jî ji Allah re teqerruben ilallah pişo ez dikarim sedeqa bidim. Ne teqerruben ilel ebd. Manê wekî hûn dibînî li Zerbele yanî çi dikin? Şerjê dikin ew bi navê Husên şerjê dikin ne bi navê Allah. Goşt neye xwarin ew goştê muşrik hewa neye xwarin. Bi navê însaneke şerjê dike lo. Xwedê dibêje derkeve ji ji îbadetê wan na. Ka ku derkeve ji îbadetê xelke na. Dixwaze îbadetê mirina bike. Ez te icbar nakim rastî çimkî icbarî olî me de tune. Te xwest te xwest te nexwest. Qapî derî cehennem gelek mezin e û kûr e. Têra we hemî dike. Bes bi rastî Allah subhanahu wa teala naxwaze. Wallahu yed'u ila ila cenne wel mağfira. Allahu yed'u ila dar selam. Xuda bane aştî aşatî di aşîtî dike. Eynî esselam. Xuda bane bahişt dike. Bana we dike herin bahişt û mağfira. Bexşandin. Bes ebd xwe dizalimîne. Wa ma zalemnahum walakin kanu enfusehum yazlimun. Yani Allah me nezalima, me xwe zaliman. Xuda me icbar nake gelê cemaet. Xuda me icbar nake ser tiştekê. Qul inne salatî ve nusukî ve mehyaya ve mematî Mêjî min û qurbanî û ciyanî min û mirinî min ji Xuda Rebbil Alemîn re çi şerîk ji wî re tune. Ev azadbûne. Ev azadbûne. Ji sunet, ji sunet le'en Allahu men zebehe li geyrillah. Le'netê Xuda li ser wan te kî xincî Allah re şerjî dike. Na na gês ez na qebûl nakim. Gês tune. Qisê me ef bikin. Tayib. Ders naka didin elo. Ey ke wer dê gês na we dersê me xelme xerab ne. Tayib. We nezir, nezir tişteke te ser taqetî xwe bikelifînî, Xuda te nekelifandiye. Bes ji Allah re be ha. Lillahi aleyh. Ji Allah re be eger te nezir kir. Ne ji meqama re be, yanî yek were bêje dihere cem miqam Ebu Sahn mesela, yek heye navê xwe Ebu Sahn e. Yek here cem miqam Ebu Sahn û bêje heger a bêje wî şêxî bêje heger kurî min xweş vegeriya nizir li ser min ez ê xas werim ey bê pêlav ez ê werim bimeşim heta li cem te ez ê ji te re nî şerjiyêkim berxege. Eva şirk e neye qebûlkirin. Ev neye qebûlkirin. Ne ev a. Fegavan yek nizir bike, nizir, Allah subhanahu wa teala je yufune bin nezri wa yexafune yewmen kane şerruhu mustatira. Ey bi soz bi sozê xwe dînin, bi we'dê xwe dînin, bi sozê xwe dînin gava nizir dikin. Ji we roje ditirsin. Lazim yek bîne. Teyib. Vedera em giştin aslî dediya. Elhamdülillah aslî yeke me xelas bi fadlillah subhanahu wa teala. Em giştin aslî dediya. Marifetu din el-İslami bil edille. Em İslam em nas bikin çi ye İslam, heqîqet çi ye, em çawa dikarin bibin Müslümaneke muwehhid, em nebin muşrik, çawa em bi rastî musteslim bin ji Allah subhanahu wa teala wekî Allah ji me re gotî ve enîbu ilallah ve eslimu leh ve enîbu ila rabbikum ve eslimu leh. Em çawa dikarin em vegerine Allah û em musteslim bin ji Allah re. Ha? Teyib. Ve dere Allah fêrî me dike inne dîne indallah el-İslam. Ey Îslam li cem Allah ew dîn tenê tê qebûlkirin. Nesranî, Nuseyrî, Şîî, Îlmanî, Demokratî, Şîûî, Zerdeştî, Dirzî, Çihên, Yahûdî, Kakaî, Sabaî, Sîxî, Bûzî, Hindûsî Hemî em dikarin bûyînin pêşiya xwe, Qul ya ehlel kitabi tealew ila kelimetin sewaen beynena ve beynekum. Navê xwe ne elewî ne, navê xwe nusayrî ne. Ferensa nav wan kir elewî ji bo şîa piştî wan bigirin. Etbaî nusayr nava. Hemî em dikarin bûyînin pêşiya xwe, were em binêrin kî dînî ke serkeftin e. Bara binên dînî ke tê de şirk tê tine. Gelê cemaet qisirê me efû bikin. Ez nikarim gêst qebûl bikim. Çimkî dixwazim vê helqeyê ser YouTube daxînim. Qisirê me efû bikin. Biborînin. Teyib. Wal-İslam bil-edille. Ey lazim em zanibin çi ye ev İslam. Û çima xincî xincî İslam neyên qebûlkirin. Ê çimkî însan gava muwehhid be û ne muşrik be, ne wekî merî muşrik e û ser xwe dibêje wellahî ez mu'min im. Mu'minî bi çi? Mu'minî bi ser Xweda ye, mu'minî bi kurek e, bi Ruhul Qudus û bavek e, nizanî kîjan Xweda ye ji wan a. Mesîh negotiye ez Xweda me. Meryem negot îbadetê min bikin. Îsa negot îbadetê min bikin. Elî negot îbadetê min bikin. Huseyn negot îbadetê min bikin. Ewliya negot îbadetê min bikin û ji min bixwazin. Kesek wilo negotiye. Xelkê bes ji wan dixwaz. Ruhullah yanî çi Ruhullah? Ruhullah ey Xude ew ruha wekî day min daye Îsa. Ke ruh daye ke ke ruh daye Îsa? Ke? Taban Xude. Wa îza qada emre fe îza qala lehu kun feyekun. Fe innema yeqûl lehu kun feyekûn. Heger gote tiştekê bibe dibe. Wekî ew riha Xwedê dayê min dayê Îse û wekî ji wî standî û wekî ji wî distîne efwan Îse nemiriye wekî ji wî distîne ji hemî pêxembera stand. Ke rih da? Allah da. Teyib. El-istislamu lehu bit-tewhîd ey bisteslimin ji Allah re tewhîdî Allah subhanahu ve teala ne pê xelkê herin wekî em dibîninî ser xwe dibêjin misliman in û pê mirina diçin lo. Walla xasan bi taybet yanî şîî û sofî zahra û nizam çi û derin ser qebr ka ku mirin e mirin e mirin e mirin e xelas mirin e emwatun geyru ehya em arîşa wan kesek nakin bes sawa dibijî la ilahe illallah tu nefî uluhiyetî hemî tiştî dikî û isbat ji Allah re tane dikî û tu derî îbadetî mirina ser qebra û mezela te dikî. Kaniye? Kaniye tewhîd? Fecbûna wela el-İslam el-istislamu lehu bit-tewhîd tewhîdî Allah bisteslime. Na tewhîdî qubûriya. Na Allah subhanahu wa ta'ala şirk qabul nake kelê cemaet. Wel inqiyadu lehu bit-ta'a. Wel inqiyadu lehu inqiyad yani birey Allah xe girêdin bi taetî Allah ne bi mesiyet dûrî mesiyet herin. Pê taetî Allah, yanî îro dayikî te û bavî te werin bêjin ez ser te bixedibime heger ti destmal xwe kî. Guh nede wana. Çimkî taetî Allah li pêşiya taetî dayik û bav e. Aw xezebî Xwedê ser te were ket çi heger ti nîqab xwe kî. Bila ji vir heta 50 salî bêjin wila qebûl nabe eva navê xwe teedî ye. Dua de ne qebûlkirin. Çimkî tu pê rizayê Allah diçî ne pê rizayê xelkê. La taate li mexlûqin fi mesiyetil xaliq. Çi taetê mexlûqa re tune eger em ke guneh bibin bi Allah re, em ke guneha bikin. Kî be bila bibe, kî be bila bibe. Kuro walla tu rêxe bêrî ez ser te bixet bime. Tiştek nabe. Bila bêje xedabî Xweda li ser te were. Ne qebûlkirin çima? Çimkî tu pê sunetî Allah pêxember. Ev heqîqetî tewhîd e û azadbûn e. Çi rizayî kesekê li pêş rizayî Allah tune. Rizayî Allah herê pêştir e. Bavê min dayikê min tiştekê ji min dixwazin ez binêrim. Allah hez dike rizayî Allah pê heye ez herim. Tune nakim. Bes em birêz bin, bi hurmet bin dayik û bav. Em bikin tac li ser serê xwe. Heta hene xelk hene dayik û bavê wan ne misliman in. Dîsanî lazim bi yek rêz û hurmetî bi rastî ji dayik û bav re bigire. Ne zimanê xwe dirêj bike, ne zimanê xwe dirêj bike li wan vegerîne û îş te tune û nizam çi. Na. Dayik û bav dayik û bav e. Em em dijîn pê taetî Allah re, pê mesiyetî yanî pê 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 taetî Allah re û mesiyetî Allah neke. Ev e. Ne zimanê xwe dirêj kî ser dayik û bavê xwe? Na. Îslam wilo nabêje û qebûl nake. Bil'eks çiqas dikarî bi ji wan re baş be, lazim tu baş bî û rêz û hurmet ji wan re bigire heta eger ne misliman bin, rêz û hurmetî ji wan re bigire, bes tebrîe em dikin. Wel beraetu bi tebrîe ji şirk û kufr em dikin, ne yanî em şerrî wan dikin. Ji eslî la îlahe îllallah el-wela û wel-bera el-wela û wel-bera dilsozî, dilsozîya me ji îmandara bawermenda re û beraetî me ne razîbûnê me ji şirk û xelkî muşrik in. Yanî el-beraetu mineş-şirkî we ehlî yanî em ne razî ne tiştî ew muşrikana îbadet dikin. Delîlî we tişt e qul ya eyyuhel kafirûn la a'budu ma ta'budûn we la entum abidûne ma a'bud heta dawî sûretê dibêje lekum dînukum weliye dîn. Destpêkirina we yanî te xiyankirin nîşanî me dike Allah subhanahu wa teala pêxember bêjin hey hûn kafir in û ez îbadet nakim tiştî hûn îbadet dikin. Mesela îbadet e ol e ol e ol. Et-tebrîa ey ez îro ne razî min tiştî hew dikinî ne yanî ez şerî wan bikim. Îslam te re nabêje şerî xelkê bike. Î te'da bike ere piştî xwe bigire. Î te'da bike piştî xwe bigire. Bi dawayê tewhîd bike. E xwestî ser çava e nexwestî ew azad e. Îslam kesî ji bar nake bi rastî. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد و na hûn jî îbadet dikin tu jî ez îbadet dikim. Dawî we Dawî sûret Lekum dînukum weliye dîn Ey dînî we, kufrî we, şirkî we ji we re heye û cezayî we. Pêxember wan îcbar nake. Xelas hûn wilo dixwazin bimirin ser we tişte û cezayî we heye. Ev delîl e olî îslam de îcbarî tune. Merî îcbar be neye qebûlkirin ji wî. Û dîsa merî mucber be kufr bike dîsa kufr jî nayê qebûlkirin. Ev her di pêşiya hev e. Î îcbarî xetêke îslam ne musliman e. Û î îcbarî kufreke bêje nayê qebûlkirin çimkî îslam pêşiya me dike. Îslam pêşiya me dike, fêrî me dike, îcbarî tune ne îman da û ne kufr da. Têkin serî xwe. Gava Allah subhanahu wa teala dibêje La ikraha fi'd-dîn qed tebeyyene r-ruşdu minel-gay femen yekfur bit-tagût ve yu'min billah feqed istemseke bil-urwetil-wuthqa la infisame leha. Xelas, ikrah bi zorî olê Îslam de tune. Reyê rast hate xiyankirin û reyê xwar Ebû Cehl hate xiyankirin. Er-ruşd terîqur-reşad ey reyê rast, reyê cennet e, reyê behişt e û el-gay terîqî cehennem piştî wê dibêje femen yekfur bit-taxût ey kî taxût, taxût çi ne? Taxût serê mezinê wan a îblîs e û reyê îblîs û her kes li pê reyê îblîs diçe. Xelas ev wa tişta ez kafir im. Gotinî kufir ne şaş e lo. Yanî tu înkar dikî, cihûd dikî, yanî tu veşar dikî. Qebûl nakî. Ez jî qebûl nakim pê şeytan taxût herin. Mesela wila ye. Îcbarî tune. Ne îman de heye û ne kufir de îcbarî heye. Tu gava çoreke gotineke kufir tu bêjî û tu mecbûr î ew ne nefî îman e. Û tu gava tu mecbûr bî bi zorî bî tu bibî misliman ev jî ne îman e. Tamam. فالبراءة من الشرك وأهله لازم e em tebrîe bibin ji şirk û xwedayî şirk wekî mesîhî meselen hev ciyanî cema mişkile tune teayüş dan û standinî me bifroşin em bikirin tîcara nêv me de hebe mişkile tune em ol de ez tebrîe dikim hûn îbadetê Yesû dikin ez ve tişta de kafir im ez bawer nakim Yesû xweda ye. Îcbarî tune. Teyib. Ez bawer nakim Zerdeşt Xweda ye yan pêxember e. Ez bawer nakim Uzeyr kurê Xweda ye. Ez bawer nakim 1500 Xweda heye lê hinda. Halî bûn. Mesela ez ubûdiyet didime Allah tene. Bes. Fesan ji xwe hebe. Teyib. Ve derê inşallah Teala em bisekinin. Û piştî wê inşallah ser el erkan el islam pênca em ê behs bikin bi iznillahî teala û ser şehade û ser şehadî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.